Bilûrvan û Alalat ku digirîn, qîjqîj dîtin. Wî got, Xwe bidin alîkî, keçik nemiriye, lê ew di xew de ye. Îcar ew pê keniyan, piştî ku Alalat hat derxistin derve, ew ket hundir, wî bi destê keçikê girt û keçik rabû. Ev xeber li seranserê wê herêmê belav bû. Niha jî em ê ayet ayet bixwînin ji bo em hîna û hîna baş fêm bikin û em bereketek pir mezin ji Xudan Mesîh bibin. Em zanin Xudan derbasî laşê Mesîh bû û bi mirova re jî kar dikir û diaxifî, mucîze çêdikirin. Em kê niha her du çîroka bi hev re bixwînin. Gava ku Îsa ev digotin, wî gotin nedikirin, eger em wî vegerin vîdeoya berî vê wî ne bibînin, bibîstin jî Mesîh çi gotin dikir. Serekek hat li ber wî çû ser çûgan û got, Ha niha keça min mir. Lê were û destê xwe deyne ser wê, ew ê bijî. Îsa rabû û tevî şagirtên xwe li pey wî çû. Di vir de em çi dibînin? Em dibînin serekek hat, serek wên zanin bi zimanê erebî mijwara xwend ino reîs e, reîs mecme e. Û ew hat bo Mesîh û li ser çûgan çû ser erdê. Çûgan yanê kob bi zimanê ê efrînkî. Erê bi ser koba çû ser erdê hemberî Mesîh û em baş zanin em tenê li hember Xwedê ser çûgan em xwe berdidin erdê û em van Xwedan dikin me sax bike hêzê bi me dê heya em kanibin ciyana xwe berdewan kin. Lê li vir jî em dibînin serek yanî wîn baş zanin serek kanê çiqa doktor hûnê der yanî kanê pir tiştî bike lê ema wî ser Mesîh bîstibû û bawerîk wî gelek xurt bi Mesîh hebû û hat ser çûgan xwe berda pîşew Mesîh û Mesîh re got ku were û destê xwe deyne ser û ew ê bijî. Wisa dibêje serek, serekê kinêştê. Îsa jî rabû û li pey wî çû. Ew şagirtên xwe ve çûn, bi rê ve diçûn, tiştekî din çêbû. Çi bû? Di wê navê de jinka ku ji donzdeh salan ve xwîn jê diçû. Bi rê ve diçûn, ser rêkê bûn, milet pir bû. Jinkeke jî ji donzdeh salan de xwîn jê tim diçû. Wê Mesîh dît û xwest here bo Mesîh. Ji piş Îsa ve hat û destê xwe li ser rêşiyan kîrasê wî da. Ji pişt.